Rêxistina Xwarinê ya Cîhanî alîkariyên xwe yên mirovî ji bo penaberên Sûriyê li Urdunê 50% kêm dike. Berpirsyarên wê rêxistiyê dibêjin ku divê Amerîka wan alîkariyan pêşkêş bike lê tiştê ku ji wan re tê têra wan hemû penaberan nake. Lewma biryar dane alîkariyan 50% kêm bikin. Penaberên kampa Ze'terî li Urdunê nerazîbûna xwe nîşan didin û daxwazê ji welatên cîhanî dikin ku alîkariya wan bikin ji ber ku zarokên hin ji wan penaberan nexweş in û pêwîstiya wan bi çareseriyê heye. Ez nizanim êşa kurê min çi ye. Her du sê roj ez wî dibem nexweşxaneyê. Nexweşxane jî pere ji me distîne û pere jî li cem min tune ye û rewşa min xirab e. Ez nameyek ji welatên cîhanê re dişînim ku heger îmkanên wan hene, alîkariyê Komîsyona Bilind ya Penaberan bike. Kêmkirina alîkariyên Rêxistina Cîhanî ya Xwarinê, nerazîbûna zêdetirî nîv milyon penaberên Sûriyê yên ku li derveyî kampan dijîn bi xwe re aniye. Berdevkê Rêxistina Xwarinê li Neteweyên Yekbûyî dibêje, tu çareseriyeke din ji bilî kêmkirina alîkariyan tune ye. Li gel ew alîkariyên dawî yên ku Amerîka pêşkêşî me kirine, Rêxistina Xwarinê ya Cîhanî naxwaze alîkariya ji bo penaberên Sûriyeyê ku di nava kampên Urdunê de dijîn paşxîne. Alîkarî li cem me hene têra wan nakin. Lewma pêwîst e ev alîkarî ji bo 50% werine kêmkirin. Ev jî dibe sedema peydakirina cûrek ji ewlehiyê ji bo hejmarek ji wan penaberin ku gelekî zehmetî dîtine. Rêveberê kampa Ze'terî jî dibêje alîkarî nagihêjin wan lê xelkê piştrast dike ku di nava kampan de wê jiyan parastî be. Hejmarek zêde ji penaberan li Urdunê hene ku li derveyî kampan dijîn. Ji niha û pê de beşekî zêde ji wan ji alîkariyan bêpar dimînin ku ev jî penaberan dixe rewşeke pir xirab. Tenê bijardeyek li pêşiya wan heye ku biçin Sûriyê û bi rastî jî ev teke çareser e ji ber ku êdî nikarin alîkariyan bi dest bixin. Lê ev der heye bi kêmanî jiyan parastî ye. Zêdetirî 629,000 penaber li Urdunê hene û nêzîkî 100 hezarên din jî di nava kampan de dijîn. Roj bi roj alîkariyên ku pêşkêşî wan têne kirin kêm dibin û pereyê ku ji wan re tê dayîn wê were kêmkirin. Kesên ku ji ber şer zerermend bûne mehane her yek ji wan 28 dolar werdigirtin lê niha qasê alîkariyan ji bo 14 dolaran hatiye kêmkirin û xelkê din jî ku 17 dolar werdigirtin niha 7 dolaran werdigirin.